Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî bi şêx û rûspiyên du eşîretên mezin re civiya, eşîreta Egêdat û eşîreta Begara li parêzgeha Dêrezorê jî hejmarek hevdîtin pêk anîn. Di civînan û hevdîtinan de her du endamên Fermandariya Giştî ya HSDê Luqman Xelîl û Rojhilat Efrîn jî amade bûn. Di wan civînan de pêşhateyên ku li Dêrezorê rû didin, metirsiya DAIŞ'ê, rola eşîretan di şerê li dijî DAIŞ'ê de, her wiha girtiyên li cem HSDê bi giştî rewşa jiyanê li Dêrezorê hate gotûbêjkirin. Li çarkoşeya emnî ya hikûmeta Sûriyê li bajarê Hesekê bombeyeke çandî di otombîla berpirsekî bilind ê Hizbullaha Lubnanê de ku navê wê Iyad El Salih e hate teqandin. Otombîla wî hate teqandin. Di encamê de berpirsê Hizbullaha Libnanê bi giranî birîndar bû, her du lingên wî jî hatine birîn. Hîn tu aliyekî berpirsyariya xwe di ber wê teqînê de ranegihandiye. Ev e ew teqîna ku li Murabba El Emnî ya jî li çarkoşeya ewlehiyê li Hesekê otombîla wî berpirsê bilind ku ev dîmenê wî ye hate teqandin. Binpêkirinên grûpên çekdar li Çiyayê Kurmênc li Efrînê berdewam dikin. Di raportekê de ku Ofîsa Ragihandina Partiya El Wehdê belav kiriye, hejmareke nû ji binpêkirinan hate belgekirin. Fermandarên Feyleq Şam ku ew jî grûpeke çekdar e li Efrînê, grûpeke ser bi Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de ye, dest daniye ser mal û milkê malbata Mamo li Cindirêsê. Li ser zeviyên malbata Mamo kampek ji bo erebên hawîrde ava kirine û ew kamp jî her ku diçe tê berferehkirin. Binpêkirinên grûpên çekdar di warê desteserkirina mal û milkê xelkê Efrînê de bi piştevaniya waliyê Tirk û sazî û komeleyên Tirk berferehtir bûne. Fermandarên grûpa Feyleq Eşşam dest danîne ser zevî, mal û dikanên malbateke Kurd û hem ji bo xwe û hem jî ji bo niştecîkirina Ereb û Tirkimanên hawirde bi kar dihênin. Di raporekê de ku Ofîsa Ragihandina Partiya El Wehde belav kiriye, hejmareke nû ji binpêkirinan hatine belgekirin. Fermandarên Feyleq Eşşam dest danîne ser mal û milkên malbata Mamo li Cindirêsê. Li ser zeviyên malbata Mamo kamp ji bo erebên hawirde hatiye avakirin û niha tê berferehkirin. Li Efrînê û gundewarên wê 21 bexçeyên zarokan bi navê Pişkojên Bihiştê hatine dirustkirin ku di wan de perwerdeya olî û çanda tirk tê fêrkirin. Li bajarê Efrînê berê binyatê yê Mizgefta Hecî Emîn bi piştevaniya rêxistina tirk Neda Însanî Yardim Dernegî û bi beşdariya Waliyê Efrînê Hesen Meşelî hat danîn. Derbarê van binpêkirinan Doktor Welîd Şêxo, akademisyan û siyasetmedarê Kurd ku xelkê nahiyeya Cindirêsê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Bêguman wek em dizanin ew zîrî an miselsela avakirina kampan li Çiyayê Kurmêc Efrînê bi destî çekdaran û piştgiriya dewleta Tirkiyê berdewam e. Ew berdewamiya jî tê ji berdewamiya siyaseta guhartina demografî ê li ser erdê çêdibe. Her li gor rapora Ofîsa Ragihandina Partiya El Wehde, hefteya bihorî Hesen Fitêm ku yek ji fermandarên grûpa Firqeya Mu'tasim e, deh dolar ji alîkariyên mirovî yê 650 malbatên hejar birîne û di encamê de 19,500 dolar ji wan alîkariyên mirovî talan kirine. Hisên Omer, Rûdaw.